Meymûnek sibê ji xew radibe û li derdora xwe dinere. Çavê xwe vedike, raste rast li tiştekî dinere û dû re qîrînî û warînî pê dikeve. Ev di fîlmekî dema 2001ê de hatiye amadekirin de derbas dibe. Bi rastî di derbarê fîlm de ez nizanim çi bêjim. Lê ez ê navê fîlm li vira binivîsim. Ger hûn dixwazin temaşe bikin. Çima ez viya dibêjim? Ji ber ku min nûçeyek li ser BBC'ê dît. Di nûçeyê de dibêje Stûnek metala yekpare li çola Utah ê hatiye dîtin. Hûn dikarin nûçeyê jî binirin. Ev stûna metal tiştekî ji mirovekî du qat li derve ye û di axê de niç bûye. Viya jî fîlmek anî bîra min. Ev jî aniha min nîşanî we da. Gelo ev çi ye?